Merhaba Serhat, merhaba Van, merhaba kadınlar, gençler, çocuklar, arkadaşlarım, yoldaşlarım. Merhaba Hevallo, Sersavan, Serçavan Hatun. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Nevrozunuz kutlu olsun. Ez we hemûyan bi rêz û hurmet silav dikim û Newroza we pîroz be. Piroz be! Nevroz zalime karşı. Newroz li hemberê zaliman û li hemberê zulmê serhildana gelan e û berxwedana gelan e. Newroz aşı, parastina ked, nan û xwarinê û her wiha parastina van hemû nirxan e û her wiha berxwedana kesên hejar e. Nevroz iyiliğin Newroz kötülüğe karşı Newroz umududur. hêviya başiyê ya li hemberî xirabiyê ye. Newroz Ateşe vurdukça Newroz yandı. ew İnsanlık sanatı. Ew hunera mirovatiyê ku kawayê hesingar ku çekuçê xwe li hesin dide û çirûsk li ber difiriye. Ji ber vê yekê em dibêjin ku niha em dîsan li qadên Newrozê ne û ji bona ku başî ser bikeve û em li qadên Newrozê ne ji bona ku gel ser bikevin, ji bo ku aştî ser bikevin û ji bo ku demokrasî ser bikeve û li hemberê zulmê û li hemberê tarîtiyê û li hemberê vê feraseta tekparêz em niha li vir in û em li kêleka hev in û em li Wanê ne û bi Kurdî xwe re û bi Tirkê xwe re û bi hemû civakên xwe re em bi hev re ne. Sevgili arkadaşlarım, kadınlar, gençler, Hevalên min yên hêja gelî jinan û gelî ciwanan. her sabah Ev welat zulme uyanıyor. her roj dema ku sibehê radibe çavê xwe li zulmê û zordestan û tundûtûjiyê vedike. Ama bu ülkenin, Lê belê vî welatî bu ülkenin insanları û mirovên ku li vî welatî dijîn li eqlê xwe de wêneyeke din jî heye û di bîrokeya xwe de hîn jî nû ye. Cihê xwe diparêze û 6 sal beriya niha di payîza 2013 di Newroza 2013 de însanan çavê xwe li hêviyekê vekir û çavê xwe li aştiyê vedikir. ne yaparsanız yapın, Hûn çi dikin bikin hangi zulümle, û bi kîjan zulmê re û bi kîjan tundûtûjiyê re li hemberî me rawestin jî tu caran hûn nikarin ku wê wêneyê ji mejiyê me paqij bikin. Ji di Newroza 2013 de çavê me li hêviyê vebû, di Newroza 2013 de hemû civakên Tirkiyê çavê xwe li aştiyê vekirin û hemû civakên Rojhilata Navîn çavê xwe li aştiyê vekirin û ew nameya ku li ji Îmraliyê hatibû li tevahiya Tirkiyê hat xwendin. Herkes, ama herkes bu ülkede yaşayan Her kesê û hemû hemwelatiyên Tirkiyeyên ku li vî welatî dijîn, bi Kurdê xwe re û bi Tirkê xwe re û bi Elewî re û bi Sunniyê xwe re û bi Ermeniyê xwe re û bi Azeriyê xwe ve 72 netew û pêkhate hatine cem hevdu û berê xwe dane tavê. güneşin çocuklarına Bila silav li zarokên tavê bê. asla yüzümüzü Tu caran em ê berê xwe nedine tarîtiyê û tu caran em ê hêviya xwe ji dest nedin. 2013'ten bugüne Ji sala 2013 heya niha me got aştî, me got demokrasî û her weke di Newroza 2013 de ku di wê nameya ji me re hatî xwendin de jî hatibû behskirin, em dizanin ku têkoşîna aştiyê zehmet e, têkoşîna demokrasiyê zehmet e. Lê tu caran me dev jê berneda û tu caran me serê xwe li hemberê zalima netewand û li hemberê zulmê jî me xwe paşta neda. Bizler umudu büyüterek. Me hêviya xwe mezin kir û me têkoşîna aştiyê mezin kir û di sala 2014 an de 2015 an de ew baweriya ji bona siyaseta demokratîk me mezin kir û me hilbijartinên heftê Hezîranê encam dan. Wê demê Tirkiye wê demê Tirkiye gotibû ku wê hindek tişt divê bêne guherandin û gotin ku êdî ev kar wisa bi rê ve naçe û hemû hêviyên xwe birine ser sindoqan. Yên ku nekaribûn ku xwe li vê yekê bigirin, beriya heftê Hezîranê li hemberê van hêviyên xelkê xefik danîn û li pêşiya aştiyê xefik bi cih kirin û hemû plan danîbûn ji bona ku ji nav bibin. Yên ku xwe nekaribûn li heftê Hezîranê bigirin, ew zulm û şer û tundûtîjî li ser vî gelî ferz kirin. Yên ku ev hemû plan jî kirin welateke mezin hilweşandin. Niha rewşa ku welat hatiye ev der e û cihê ku ev welate gihîştiye ev der e. Bi temamî çar sal beriya niha di pêncê Nîsana 2015 an de ew tecrîta mutlaq dane destpêkirin. Wê demê me got ku ev tecrîta mutlaq tişteke li derve yasayan e û ev derve yasayî ku yên ku bi cih kirine û yên ku ev yekê encam dane pêwîst e dest ji vê yekê ber bidin û eger hûn dixwazin pirsgirêkên vî welatî çareser bikin û hûn bixwazibin ku aştiya bendewariya civakên vî welatî ye hûn bixwazin wê çaxê dawiyê li vê tecrîdê bînin û ev tecrîd tişteke wisa ne ku pirsgirêka Kurd xetimandiye û ev xetimandin jî wê nehêle ku li vî welatî tu pirsgirêkek bê çareserkirin. Yên ku di şer de israr kirin û li ser vê yekê rişt bûn, her roj tişteke derve yasayan li vî welatî ferz kirin û û her roj tişteke nedadperwerane li vî welatî bi cih kirin. Ji wê salê heya niha an ku ev çar sal in di nava vî welatî de edalet nemaye û dad nemaye û her cih bûne cihên tecrîdkirinê. Ji ber vê yekê jî em dibêjin ku ew tecrîda mutlaq ya li ser Ocalan heye bila bê bidawîkirin. Bu tecrîd. Bu tecrîd bitmeden. Heya ku ev tecrîd bi dawî nebe, li tu cîhan edalet nayê bicihkirin û ji xwe jî nikarin bicih jî bikirin ji ber ku bêedaletî li her derê heye û li hemberî vê bêedaletiyê niha em hemû bi hev re li qada Newrozê ne û û li her ciheke ku îro em lê bin li hemberî vê bêedaletiyê em ê dengê xwe bilind bikin û em ê nerazîbûna xwe nîşan bidin û em ê serê xwe hildin. Kabul etmiyoruz. Em qebûl nakin. 7 Haziran 2015'ten Ji heftê Hezîrana 2015 heya niha ew şerê ku li ser civakên Tirkiye hatiye sepandin ku weke tundûtûjiyekî lê hatiye û em qebûl nakin. Ew tevkujiya li Sûrûcê çêbûyî em tu caran ji bîr nakin. Di dehê cotmehê de ew teqîna li Enqereyê çêbûyî em bîr nakin. Her wiha Cizîrê û Sûrê em ji bîr nakin. Wan bajarên xwe yên ku wêran bûn em ji bîr nakin. Kaybettiğimiz yoldaşlarımızı Ew rêhevalên xwe yên ku me ji dest dane, ew hevrêyên xwe yên ku me ji dest dane em ji bîr nakin. bu zulmü Vê zulmê û vê şiddeta ku li ser me hebûye em ji bîr nakin. Evinden yurdundan edilmiş Ew xelkê ku li warên xwe hatine koçberkirin em tu caran û tu caran ji bîr nakin. Û em ê tu caran ji bîr nekin. Ji ber ku yên ku ev bêedaletî li ser me sepandine, yên ku tundûtûjî dane ber xwe, yên ku bi vê zîhniyetê vî welatî bi rê ve dibin wisa fikirîn ku wê bikarin vê bîrokeyê ji bîr bibin. Wê nekaribin vê yekê encam jî bidin. Hakikatin sesi Ji olan ber ku em weke dengê heqîqet û rastiyê li her derê weke HDP li her cihekî em ê bi dengî bilind bikin û tu caran em ê ji bîr nekin û em ê hesaba vê yekê jî her bipirsin. Suçları gizlensin diye Ji bo ku tawanên xwe veşêrin û hesab ji wan neyê xwestin û. Gelek tişt kirin ku qet nayê bîra mirovan û gelek rê û rêbaz bi kar anîn. Destûra bingehîn binpê kirin, yasa hemû binpê kirin û û dew aîdê dewleta hiqûqî her çi hebê tune hesibandin û înkar kirin û tevahiya saziyên demokratîk ji holê rakirin. Bi eqleke bi vî rengî û welat ber bi ber bi mekanîzmayeke darbeyan ve çû û xwe teslîmî wê kir. Ew hewla darbeyê ya panzdeh Tîrmehê nîşana wê yekê ye ku vî welatî xwe radestî mekanîzmaya darbeyan kiriye. Di rastiyê de Birêz Ocalan digot ku eger hûn rêka siyaseta demokratîk bigirin wê demê wê mekanîzmaya darbeyan bê ser kar û û ji xwe jî dest bi kar kir. Ev yek berê hişyariya vê yekê hatibû kirin, hatibû gotin. Niha dibêjin ku FETÖ'yan darbe li me kir û me ew darbe asteng kir. Ku we asteng kiribê, çima we we bi wan îdianameyên wan dozgerên FETÖ'yî hûn hevalên me dadgeh dikin? Çima hûn hevalên me niha jî di girtîgehan de weke zindanî digirin? Ji ber vê yekê jî tu tişteke wan a bi qasî zerretê zerreyê nemaye ku mirov baweriyê pê bînê. Di di tîrmeha di bîstê tîrmeha 2015an de û darbeyeke rewşa awarte encam dan û piştî vê yekê jî qaşo di bin navê hiqûqê de Hiqûq nehiştin. Piştre çi kirin? Piştre çi kirin? Îradeya xelkê tune hesibandin û bi tunekirina îradeya bi tune hesibandina îradeya xelkê re li şaredariyan qeyûm bi cih kirin. Em jî dibêjin ku niha ji van qadan ji hemû gelê xwe re û ji tevahiya gelan re û her wiha tevahiya gelên Tirkiyê re em soz didin ku vê welatî em ê ji vê şermê xilas bikin û em ê qeyûmên we di sîhî û yekê Adarê de gêzî bikin û paqij kin û bavêjin. Em ê xwe pirtkêt wan jî li vê derê nehêlin. Bi hemû gilêşên xwe û herî û kura xwe ve û bi gendeliya xwe ve û bi diziya xwe ve û bi wan hemû desteserkirina îradeyan re em ê hemûyan gêzî bikin û bavêjin. Gêzîkê tu hazir in yan na? Em ê wan li vê derê paqij bikin. Vê vî welatê em ê ji vê zulmê û ji destê van zaliman xilas bikin û meger ev xelkê bi rûmet dikare vî welatî xilas bike. Ji ber ku vê yekê jî dizanin û pê hesiyane li vî welatî Li vî welatî ji bona ku desthilatdariya xwe bidomînin û bi vê rejîma otorîter ji bona ku bimeşê li hemberî vî gelê bi rûmet, li hemberî gelê Kurd û a diaxivê û dibêjît ku ji vir bicehnimin û herin. Em jî dibêjin ku em jî ji wî re dibêjin ku em naçin tu deran. Ev der welatê me ye. Ev der wetenê me ye. Û ev der niştimanê me ye û 31 Adarê de jî em ê biçîn ser sindoqê û bi tevahiya dengên xwe ve em ê xwedî li îradeya xwe ya siyasî û paşeroj û rûmeta xwe derbikevin û piştî 31 Adarê yên ku ji me re dibêjin ku li vir biqelin û bicehnimin herin wê ew bi xwe biçin. Ew bi xwe ji ser desthilatdariyê diçin û û qeyûmên xwe jî bi xwe re wê bibin û herin. Yên ku siyaseta demokratîk nepejirandine ne tenê qeyûm bi cih kirine, di heman demê de hevserokên me yên şaredariyan jî zindanî kirine ku tu tawanên xwe nînin yên weke Bekîr Kaya, weke Gulten Kişanak girtin û bi sedan kesên wek wan zindanî kirin. Tenê tawaneke xwe jî tune bûn û tenya belge û medrekek jî li ber destê wan tune bû. Me tek tawanek jî nekiriye û bi vê re jî xwe ra negirtin ji bona ku siyaseta demokratîk tune bikin. Hevalên me û rêheval û hewreyên me û birayên me hemû zindanî kirin. Fîgen Yuksekdag û Selahattin Demirtaş û Sebahat Tuncel û her wiha Selma Irmak û bi dehan hevalên me yên din weke Îdrîs Balûken û yên weke Abdullah Zeydan û gelek kesên din bi wî awayî rabûn zindanî kirin. Tu yek ji wana jî û tenya tawanek jî encam nedaye. Hemûyan jî hezkirineke xwe ya ji bona aştiyê heye û ji demokrasiyê hez dikin. Em jî ji vir sozê didin wan ku tu caran em ê dest ji vê hezkirin û evînê bernedin. Bu karanlığın altında. Û di bin vê tarîtiya wan de jî. Akıllarında olan o Di bin tarîtiya wan de jî ku rejîmeke otorîter heye, ew jî xwestin ku zordestiyê li me bisepînin û bi fêl û fenan ve rabûn giştpirsiyeke encam dan û qaşo li vir de sîstemeke serokatiyê anîn bi cî kirin. Di 24 ê Hezîranê de bi hevpeymaniya Cumhur ev sîstem hat bi cî kirin. Niha ew sîstem bi rê ve naçê. Niha çi bû? Piştre behsa behsa sîstema serokkomarî û ya hikûmetê kirin ku sîstemeke beredayî ye û û tu peywendiya xwe bi dîroka vî welatî û çanda vî welatî re nîne. Li vî welatî gelên ku bi hev re dijîn, îradeyeke xwe heye û ew sîstem bi vê îradeyê re nebû, nabe yek û nebû yek jî ji xwe. Ji 24 ê Hezîranê heya îro ev welat di nava êşûjanan de dijî û û ev welat nikarê rêka xwe peyda bike û di nava neçariyê de dijî. HDP jî li hemberî ji bona li hemberî vê sîstemê û ji bona bidawîkirina vê rewşa ku heye û niha bijardeyek pêşkêşî hemû civakên Tirkiyê kiriye û rêkek nîşanî gelên Tirkiyê daye. Ji ber ku ev sîstema serokkomariya hikûmetê bi rê ve naçe û ji xwe nebû jî û îro jî Ji serokkomar bi xwe ve ev tişt diyar e. Lê binêrin serokkomarê welatekê neçar e ku hemû civakan himêz bike û hemû hemwelatiyan himêz bike û cudakariyê neke û û axaftinên ku nefretê çêbike pêşkêş nake û naaxive û însanan cuda nade nîşandan. Lê belê îro serokkomarê vî welatî Radibe me diqewitînê. Ji me re dibêjît ku hûn terorîst in. Min şikayeta min li cem we dike. Ji we re dibêjît ku Kurd jî nîne. Ez jî jê re dibêjim ku Ez Kurd im, Tirk im û xelkê Tirkiyê me. Bu halkı anlamamış, HDP'yi anlamamış. Ev kesî ev xelke fam nekiriye û HDP fam nekiriye û tu agahiya wê ji sosyolojiya vî welatê nîne. Em niha bi hev re ne û em bi hev re çêbûn û bi hev re me her tişt çêkir û me her tişt bi hev re afirand û me parve kir. Me êş me êş bi hev re parve kir û bi êşên xwe em bûne cîran û mirovên hevdu. Tu kî cuda dikî? Tu kî ji kî cuda dikî? Aliyeke min Riha ye û aliyeke min Tekîrdax e. Ji ber vê yekê ez Tirkiye me. Eqlê te têra van tiştan nake. Bi sepandina zulm û tundûtûjiyê re, bi cudakariyê re wisa difikirin ku wê desthilatdariyê wan bi rê ve biçe. Ji bona sê şaredariyan yan pênc endamên encûmenên bajaran û xirabiyan li dijî gelên vî welatî encam didin. Vê yekê nekin. Serokkomar bila weke serokkomar tevbigere. Serokkomar. Bila dubare vegere ser kursiya xwe ya serokkomariyê. Lê na, dibêjît ku ez ê serokatiya partiyekî hîzbekê bikim wê çaxê kerem ke were serokatiya partiyekê bike. Niha em dema jê re van tişta jî dibêjin, dibêjin ku hûn nikarin heqaretê li me bikin. Ê tu weke serokê partiyekê taxive. Niha ev sîstem. Niha ev sîstem di van hilbijartinên xwecihî de kariye ku xwe bi temamî teşhîr bike ku ev sîstem bi rê ve naçe û me hemûyan bi hev re fam kir ku ev sîstem bi rê ve naçe. Ji ber ku ew bi xwe jî vê yekê fam dike, lewma radibe xelkê vediguhêze navçeyên din wisan mîtîngan encam dide. We bi xwe Şirnex dît. Me ew teşhîr kir. Me got ev wisa nabe. Şûna ku rabe guhdariya me bike, rabûye e êrîşên xwe li ser me didomîne. Bi wan mîtîngên xwe yên direw, bi ragihandina xwe ya direw, bi siyaseta xwe ya direw wisa difikirît ku wê dengê heqîqetê qut bike. Ma ev deng wê bê qutkirin? Bêdeng nabe. Ji ber vê yekê jî Leyla Guven bêdeng nabe. Leyla kî ye? Leyla jîn e, Leyla jiyan e, Leyla azadî ye, Leyla Newroz e. Bu hukuksuzluk Ev bêhiqûqî û bêedaletiya ku heye ji bona bê bidawîkirin, Leyla Guven li ber xwe dide û Tayyîp Temel li ber xwe dide û Murat Sozaç ber xwe dide û her wiha li her derê berxwedan heye û em silavê xwe digihînine wan. Li girtîgehan bi hezaran însan li ber xwe didin û hê jî berxwedana wan berdewam e, bi ruhê Newrozê li ber xwe didin û bi eşqê Newrozê li ber xwe didin. Li her derê hevalên me weke Nasir Yaxiz li ber xwe didin. Her wiha li Torontoyê û li gelek cihên cîhanê li Kandirayê Sabahat Tuncel li ber xwe dide, Selma Irmak li ber xwe dide. Hemû jî her yek wana bi xwe vê berxwedanê bi rê ve dibin û em silavên xwe pêşkêşî wan dikin. Li ber xwe didin ji bona hiqûqê û ji bona dadperweriyê û ji bona aştiyê û ji bona demokrasiyê li ber xwe didin. Ew jî dizanin ku heya ev tecrîd berdewam be, tu kes wê nekaribe ku xwe bigihîne wê aştî û demokrasî û edaletê ku ew qas li bendê ye. Ji ber vê yekê jî li her cihekê Pêwîst e em dengê xwe li dengê wan zêde bikin û têkoşîna xwe li têkoşîna wan zêde bikin. Îro ji vê qada Newrozê careke din jî careke din jî ez bangawaziyê li Wezîrê Dadê dikim. Çi pêwîst be di warê hiqûqî de û di warê yasayî de wê yekê bi cih bike. Demek beriya demekê Birêz Ocalan li Îmraliyê bila li gel parêzer û malbata xwe hevdîtinan encam bide. Hûn ê bibînin ku Hûn ê bibînin ku bicihkirina vê yasayê bi serê xwe jî wê gelek tiştan li Tirkiyeyê zêde bike û nefeseke bide Tirkiyeyê. Eva eva bi çi eva bi çi tê kirin? Ev bêhiqûqî û bêedaletiya ku heye ji bo çi tê kirin? Ji ber ku ji demokrasiyê ditirsin. Eger ku ji aştiyê netirsiyabana wê ew akademîsyenên aştiyê dadgeh bikirana ma. Ji ber ku tenê aştî xwestin akademîsyen ma mirov dikarê bixe zindanan. Eger ku netirsiyabana li vî welatî parêzer ma dê bihatana darizandin. Eger ku netirsiyaban wê ragihandin bigihîştiba vê astê ma dê rojnamevan di zindanan de bana. Ma ragihandin dê ewqas bikeve nava direwan. Ditirsin ji demokrasiyê, ji aştiyê û her wiha ji îradeya vî gelî ditirsin. Lê belê tu sûda tirsê ji bûna ecelê tune ye. Em dibêjin ku hûn ê wenda bikin. Hûn bi hilbijartinê hatin û hûn ê bi hilbijartinan jî biçin. Û tu tiştî li ser vî xelkî nesepînin û vî xelkî tehdîd nekin û gefan lê nexwin û hewl nedin ku vî gelî bitirsînin. Ji ber ku ev gele geleke wêrek e û û hemû wêrekiya xwe jî li tevahiya civaka Tirkiyê belav kiriye. Êdî hûn ku her diçin û rabin bi edeba xwe ve biçin baştir e û û êdî bes zulmê li vê xelkê bikin. Bi tunekirina mafê xwe derbirînê û azadiya xwe derbirînê û bi direwên xwe ve cîhaneke derew nedine avakirin. Niha dem dema HDP'ê ye. Dem dema me ye. Dem dema aştiyê ye û dem dema demokrasiyê ye. Vê yekê jî em ê bi hev re û li her derê em ê bi xwe cîbicî bikin. Em ê bajarên xwe bi xwe bi rê ve bibin. Li cihê ku em lê ji dayik bûne em ê her tiştê biafirînin û tişta ku em diafirînin em ê bi xwe bi rê ve bibin. Dibêjin ku pirsgirêka pêşerojê heye.